Ji destpêka şerê li ser axa Sûriye vir ve hejmara penaberên ku hatine Tirkiye ji 3 milyonan bihoriye. Helbet ew di gelek waran de barê Tirkiye girantir dike. Nêrîneke neyenî jî li hemberî wan heye û pirî caran jî êrîş li hemberî wan rûdidin. Lê rastiyeke din heye ku diwarê pêşketina aboriya Tirkiye'de êdî bandoreke wan a berbiçav jî heye. Bir üretici profili. Di profilên Sûriyeyên hene. Yek hilberîniye û ya din jî jêxwerîniye. 3 milyon kes li ser axa Tirkiye jê dixwin. Ew ji bandoreke erênî laboriya Tirkiye dike. Li aliyê din bi dihan dewlemendên Sûrî jî pereyên xwe anî nevir. Bi hezaran karge hene û ew jî bacê didin. Rêjeyeke fermînî ne. Lê êdî bandoreke wan laboriyê dibe. Katkısı oluyordur. Karsazên Sûrî yên ku hatine Tirkiye bi xwe re sermayeyek jî anîne. Pêwendiyên xwe yên li gel welatên Rojhilata Navîn jî li Tirkiye zêde kirine. Rêjeya kargehên ku wan vekirine jî gihîştiye zêdetirî 40 hezarî. Bi hezaran kes weke welatiyên Tirkiye kar dikin, bacê didin û bo pêşketina aboriya Tirkiye bi qasî welatiyên Tirkiye berpirsyariyên xwe bicîtînin. Em pênc insan em kar dikin li vê dekê. Îşê me em çê dikin, ez dibêjim müşterîkê Tirk jî cemehî jê divê. Fêda me baş